Dengê nemir ê û şîfayê. Profesör Doktor Abdullah Polat. Mihemed Arif Cizîrî anjiyê bi navê gelerê Mihemed Arif Cizîrî yek ji wan dengên mezin e ku ne tenê di dîroka hunera Kurdî de lê di bîra civakî û derûniya gelê Kurd de jî cihê xwe girtiye. Ew dengbêjekî asayî nebû. Ew parêzvanê gotina Kurdî, şahidê demên reş, wergerê êşên gel û avakarê pirekê di navbera nifşên borî û nifşên îroyîn de bû. Di havîna sala 1912 de li Cizîra Botanê taxa Mir Elî ji dayîk bû. Zarokatiya wî ne di nav aramiyeke bêxem de derbas bû. Cizîr di wê demê de şahidê guherînên mezin ên dîrokî bû. Lawazbûna İmparatoriya Osmanî şerê cîhanê yekemîn xizanî, koçberî, qedexekirin, tirs û belengazî. Wek gelek zarokên Cizîrê, Mihemed Arif jî di zarokatiya xwe de guhdariya çîrokên derbarê îş û qedexekirina Ermenan, şer û kuştinê dikir. Ev bûyerên tarî di hişê zarokekê de pirsên giran çêdikin. Ev hemû ji bo çi ye? Çima mirov bi mirov rewha dike? Heta kengê de ev îş bidome. Ev pirs ne tenê pirsên zaroktiyê bûn. Ew di jiyana wî ya hunerî de jî bûn bingeha hest û stranên wî. Şer, xela, belengazî û binpêkirina mirovayiyê bandoreke kûr li ser dil û hişê wî kir. Her wiha windabûna bavê wî di şerê cîhanê de yek birîneke herdemî di jiyana wî dema. Bavê wî wek sedan xort û mêrxasên Cizîrê ji bo şer hat şandin û careke din venegeriya. Ew windabûn di dilê Mihemed Arif de bû deng û ew deng piştre di stranên wî de veguherî şîn, hesret û qîmeta jiyanê. Di sala 1925 de piştî serhildana Şêx Saîd Mihemed Arif Cizîrî wek gelek Kurdên din rastîzextên dewletê hat. Ji sala 1925 de heta 1929 li zindana Amedê ma. Zindan ji bo wî tenê cihê cezakirinê nebû. Ew bû dibistaneke êş, hişyarî û welatparêziyê. Lê wir bi çavên xwe dît ku çawa seyda, heval û mirovên wî yek bi yek bêdeng dibin qurban. Ji wê demê ve nêrîna wê li jiyanê guherî. Ew êdî dinyayê bi çavên kesekî ku qîmeta azadî, ziman û mirovayiyê nas kiriye dibîne. Piştî derketina ji zindanê çend mehan li kolanên Cizîrê avkêşiyê dike. Di heman demê de dest bi stranbêjiyê dike. Stranên wî di destpêkê de ne tenê pesin û metih bûne. Ew di heman demê de derxistina qencî û xirabiyê, mêrxasî û sîtemê, dilovanî û bêdadiyê bûne. Ew li ser kesên wek Emê Gozê, Xelîlê Xazî, Salihê Nûrî, Babê Nûrî, Nadir Beg û gelek mêrxasên din stran gotine. Bi vê yekê wî stran kirine arşîva bîra gel. Cizîra Botanê di dîroka dengbêjiyê de xwedî cihekî taybet e. Dibêjin rojekê Mîrê Botanê gotiye, kesek ku li Cizîrê bijî û stranekê nezanibe yan qasîdeyekî nexwîne, bila li Cizîrê nemîne. Di nav vê atmosferê de Mihemed Arif mezin bûye. Dayîka wî Edla li Cizîrê dengbêjeke navdar bûye. Bi rastî mamosteya yekemîn a Mihemed Arif dayîka wî bûye. Ew di şayî û dawetan de, di mewlûd û medîheyan de, di hec, sinnet û xitimên Qur'anê de bi dayîka xwe re diçe û hunera deng, awaz û gotinê hîn dibû. Di nav civaka Kurd de rola dayîkan di parastina ziman û stranê de gelek girîng e. Edla jî yek ji wan dayîkan e ku dîrok bi dengê xwe ragihandine. Mihemed Arif piştre berê xwe dide dihokê. Li wir dikanek vedike. Bi roj nan difiroşe, bi şev jî heval û mirovên belengaz re hundirê û stranan dibêje. Ev jiyan ku di nav ket, xizanî û hunerê de derbas dibû, wî zêdetir nêzîkê gel dike. Piştî leşkeriyê wek sinnetçî li gundan digere. Ev kar ji bo wî bû derfeteke mezin. Ew bi rêncber, koçer, feqîr, dayîk, bav, zarok û dengê rast ê gel re rûbirû dimîne. Ji ber vê yekê stranên wî ne ji qesrên dûr tên. Ew rasterast ji nav jiyana geltên. Di sala 1949 de xwe gihand radyoya Kurdiya Bexdayê. Ev gav navê wî zêdetir belav kir. Stranên wek Xezal, Xirabû, Bavê Seyro, Gulê Mehrûmê, Bêrîvanê, Ciyayê Kurdistanê, Diyarbekir û gelek stranên din ketin nav malên Kurdan. Wî hunermendên mezin ên wê demê jî nas kirin. Elî Merdan, Hesen Zîrek, Tahir Tewfîq, Meryem Xan, Nesrîn Şêrwan û gelekên din. Beriya radyoyê dengê wî ji Duhok û Cizîrê derbasî hemû Kurdistanê bû. Di derûniya Kurdan dengê wî.
İro Dema behsa Mihemed Arif Cizîrî dikin, divê wî tenê wek hunermendekî kevn nenirxînin. Ew ji bo derûniya kurdan hêjî xwedî wateyeke saxker e. Ji aliyê derûnnasî û psîkiyatriyê ve civakên gobişer, koçberî, qedexekirin û windabûnê re rûbrûmane, di hundirê xwe de trawmayên hevpar hildigirin. Ev trawma carinan bi bêdengî, tenêtî, hesta bêkokbûnê û xerîbiyê xwe nîşan dide. Dengê Cizîrî di van keliyan de wek nefesekê tê. Ew ji guhtar re dibêje tu ne tenê yî. Êşa te êşa gelê te ye. Zimanê te heye, bîra te heye, dengê te heye. Ev peyam ji bo mirovekê ku di nav modern bûn, koçberî, qelsbûna ziman û asîmîlasyonê de xwe winda hîs dike gelek giring e. Stranên wê hestan radixin holê. Mirov carinan bi dengê wî xemgîn dibe. Lê ev xemgînî şikestin nîne. Ew xemgîniyek saxker e. Ji ber ku hestên veşartî dema bi deng û awazê tên derxistin, mirov sibik dibe. Cizîrî êşê dike stran, hesretê dike awaz, evînê dike bîranîn û tenêtiyê dike hevparî. Ji ber vê yekê guhdarîkirina li wî ji bo gelek kurdan wek vegera li mala hundirî ne. Her ku bîna mirov teng dibe, her ku mirov xwe di nav valahî û tenêtiyê de dibîne, dengê wî dikare mirovî ji wê qefesa hundirîn derxe. Bi dengê wî re mirov li gelî û zozanên Kurdistanê digere, bi dayîk û bavên xwe re diaxive, dengê nişên borî dibîse û careke din hîs dike ku xwedî kok e. Ji kilamên Mihemed Arif Cizîrî, li min lolo, li min lolo, li min lolo, li min lolo bavê seyro. Min bavê seyrana xwedî li ser bênderê, kum û kolozê xwe xwar kiriye. Pala xwe daye cencerê, ez terka bavê seyrana xwe nakim, heta li ser sînga min karê karxezalê, bibe ziqîna vê xincerê. Ev çend rêzik jî nîşan didin ku dengê wî çawa hem evîn, hem şîn, hem dilsozî û hem jî wêrekiya hestan di nav xwe de digire. Di kilamên wî de mirov tenê peyvan nabihîse. Mirov jan, hesret, sekin û xweşikiya zimanê Kurdî dibihîse. Mihemed Arif Cizîrî di hevdû kanûna 1986 de li dihokê koça dawî kir û li goristana şaxkê hat veşartin. Lê dengê wî nehat veşartin. Ew hêjî di navmalên Kurdan de, derêyan de, di bîranînan de û di dilan de dijî. Ji ber vê yekê divê Kurd îro jî li wî guhdarî bikin. Ne tenê ji bo nostaljiyê, lê ji bo ku xwe bibîr bînin. Ji bo ku zimanê xwe di dilê xwe de zindî bikin. Ji bo ku êşê xwe bi rûmet bibînin. Ne bi şikestinê. Ji bo ku tenêtiya xwe bi dengê hevpar parçe bikin. Mihemed Arif Cizîrî ne tenê dengbêjê boriyê ye. Ew hevalê rihê Kurdan e. Gora te bihuşt be, hozanê gel. Dengê te hêjî bêhna me fireh dike.